Pîketiya Giştiyan Vîskar Rojnamevanên Kurdle Sûriye Şahê Qamişlo ve xwendinek derbarî amadebûn di ahenga emzakirina du dîwanên helbestvanekî Kurde belav kiriye. Dibe xwendineka Giştî Şahê Qamişlo Yekîtiya Giştiyan Vîskar Rojnamevanên Kurdle Sûriye gote ku di ahengê de dê helbestvan Naîf Şêx Çolo her du dîwanên xwe weke hatine nav kirin. Eğzel Leyl û Meqbereyê Al-Etme li malbenda Ekrem el-Mella ya rewşenbîrî imze bike. Li gorî heman vexwendinê ahenga emzekirina her du dîwanên Çolo Roja înê 26 sibatê demjimêr 12 nîvro li malbenda Ekrem el-Mella ya rewşenbîrî li taxa Kornîş li Qamişlo dê dest pê bike.